Di Enqereyê pêşangeha wênesaziyê ya bi navê Bîra Dengê ji muzîkê ber bi wênesaziyê tebeqeyên hafizayî ya wênesaz Şerîvan Tutuş hat sazkirin. Ev pêşangeha li Muzeyê Wênesazî û Peykerê ya Enqereyê hat lidarxsitin. Wênesaza Kurd Tutuş di sala 1993 de li Amedê ji dayîk bûye. Ew li ser mijarên koçberî, nasname, bîr û hafizayê disekine û hunera xwe li gel muzîk û şêwaza performansê ava kiriye. Şerîvan Tutuş li ser pirsa gelo ji bo çi navê pêşangehê Bîra Dengê ye wisa rave dike. Bir sesi duyduğumuz anda kayboluyor. Dema em dengekî dibihîzin û da dibelê ev deng de hefîzeya mirov de dimîne. Ez wisa difikirim ku di dema her guhdarkirina dengekî de zarokatiya mirov, çîrokek û bîranînek tê hişê mirov. Bi saya deng em derdikevin rêwîtiya hefîzeya xwe. Bi saya bihêzbûna mûzîkê ya bi vî awayî dema min xwest birêya wênesaziyê îfade kir. Mûzîk alîkariyeke mezin da min. Mijara Bîra Dengê wisa derket holê. Belleğin katmanları. Yek ji taybetiya vê pêşangehê ev e ku beriya 32 stranên ji ziman, çand, herêm û şêwazên muzîkên cuda 32 berhem hatine çêkirin. Di vê pêşangehê de ji Ahmed Kaya bigirin Metin Kemal Kahraman, Fazıl Say, Gomîda, strana Gelêriya Herêma Balkanê Ederlezî û bedehan stranên bi zimanên cuda îlham daye wênesaz. Şerîvan Tutuş di hin pêşangehên xwe yên din de li ser stranên Dengbêj Şakiro û Ciwan Haco jê wêneyan çêkiriye. Wênesaz li ser babeta ji muzîkê ber bi wênesaziyê tebeqeyên hafizayî jî wisa axivî. Tam olarak Li ser têkiliya mûzîk û wênesaziyê jî dikarim vana bibêjim. Bi rastî tevî ziman nizanbêjî guhdarkirina stranên ji çandên cuda di navbera me û wan stranan de pêwendiyekê çêdike. Dema ku hûn li pêşangehê bigerin hûn ê bibînin ku yek ji armancên vê pêşangehê ew e ku ji çand û zimanên cuda stran bi hev re çi qas sirind xuya dikin nîşan bide. aslında amaç hani klasikten pop. Şerîvan wan berhemên xwe di nava çend salan de çêkiriye û stranên ku bikar aniye jî bi taybet hilbijartiye. Wênesaza Kurd ne tenê pêşangehan saz dike, di heman demê de di dema konseran da li gel orkestrayê muzîkê yên nanetewî jî wêneyan xêz kiriye. Wênesaz Şerîvan Tutuş tevê vê pêşangehê heta niha 8 pêşangeh saz kiriye. Li derwê welat li Ewropa, Spanya, Portekî, Swêd û li Wiyanayê pêşangehan lidarxistiye. Gunulgun Nûçe TV Enqere.